88 bara rûdava gelek dijwar. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Meger serhata rûdava gelek dijwar bo te hatiye. Di ew rojê de dê rûmet hustîxar bin, kar bikin û biwestîn. Ew dê li nav agireke gelek geş de bişewitînin û dê li kanîaweke keliyayî bidene wan ku vexwin. Ewan ji bo xwarinê çi nabît xêncî giyayeke tal û bi qelem ku ne xwarine ne jî li dijî birsîtiyê têr diket. Di wê rojê de dê rûmet keyfxweş bin, dê bi xebata xwe keyfxweş bin li nav baxçeyeke bilindkirî de. Li wê derê ew peywînên pûç nabihên. Li wê derê de kanîawek diherikît. Li wê derê de bermal bilind kirîne û fîncan danane cihê wan de û doşekçe rêz kirîne û berikên rawêxistî. Meger ew nazînde ne hêştira ku çawa hatine afirandin û bo aliyê asiman ku çawa hatiye bilindkirin û bo aliyê çiya ku çawa hatine qîtkirin û bo aliyê. Ku çawa hatiye pan kirin. Lewma bîr bîne. Tu tenê bîr înerekî. Tu li ser ewan de desthilatdar nînî. Lê her kesê ku pişta xwe dide te û bawer naket, paşê Xwedê dê pê eşkenceyeke gelek mezin dê ev eşkence bidet. Bi rastî vegera wan ji bo bal me ye. Paşê bi rastî hesaba wan li ser me ye.